Di serê meha Gulanê, duy meha Gulanê de li Hewlêrê havala me ya ku yek ji pêşengên rêxistinkirina jin di encama îxaneta QDP'ê de dema ku ji bo tedawiyê çûbû bajarê Herêma Kurdistanê Hewlêrê ji bo ku derbazê Ewropa bibe bi di encamê de bi awayekî îxanetkarî ji aliyê Parastin û Mîta QDP'ê ya ku ji bo dewleta Tirkiye xebat dide meşandin de dîl tê girtin. Ji ber vê yekê jî armanca kombûna me ev e, em bi hemû awayî weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, weke jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî bi hemû awayî ve îxaneta PDK ya li hemberî û bi taybet jî îxaneta li hemberî gelê Kurd yê ku îro tête meşandin bi hevkariya ya ku xebatê ji bo akp û dewleta faşîst a Tirkiye dike bi hemû şêwazî ve em îxaneta PDK'ê şermezar dikîn û em kiryarên wisa yên ku li beramberî gelê Kurd tête meşandin em rûreş dikîn. Li Rojhilatê Kurdistanê ev salek zêdetir e xebat şoreşa ku bi navê Şiyara Jin Jiyan Azadî ya ku tête meşandin çavkaniya xwe ji xebatên ji xebatên meşandina em bêjîn netewa demokratîk ya ku beramberî netewdewletê mohreke dîrokî ye tête meşandin çavkaniya xwe ji vê yekê digire. Jinên Kurd yên ku îro li Rojavayê Kurdistanê, li Maxmûrê, li Şengalê di pêşengtiya xebatên înşayê de, di pêşengtiya rizgariya azadiya Kurdistanê de bi taybet jî li serê çiyayên Kurdistanê li tunelên berxwedanê ên şer de yên ku dewleta Tirk dişkîne, nahêle gavê pêş de bavêje, rû bi rû îxaneta PDK'ê tê, rû bi rû îxaneta em bijîn navxweyî tê. Ji bo vê yekê jî weke gelê Kurd bi taybet jî qaş û partiyek bi navê Kurd ev rûreşiyek e. Demildest PDK ya ku xizmetê ji akp û MHP re dike, bi gotinekî din akp, MHP encam PDP ya ku xizmetê ji dewleta Tirkiye re dike û neyartiya qewmê xwe dike, bi hemû awayî ve divê kiryarên wê li seranserê cîhanê, bi taybet li Başûrê Kurdistanê û li Rojava, Rojhilat û Bakurê Kurdistanê ev yek were şermezarkirin û kiryarên PDK'ê yên ku ne di xizmeta gelê Kurd de ye divê werin îspatkirin. û îspata vê jî heye bi pêşengtiya ji dewleta faşîst a Tirkiye re a ku birina li ser tunelên şer, bi girtina hevalên me ên pêşeng, bi girtina deriyên li ser wargeha Şehîd Rostem Cûdî û ev çar sal e ambargoka danîne li ser wargehê ku ev wargeh di di demê hatina dijminê mirovahiyê DAIŞ de ji bo parastina Başûrê Kurdistanê tişta ku ji destê wê ve hatî û heta xwîn jî hatiye rijandin û berdêl jî hatine dayîn de Xebatekî neyînî ya ku xizmetê ji gelê Kurd re nake daye meşandin û bi temamî ji bo binemala xwe, ji bo mala Barzan ya ku ne di xizmeta Başûrê Kurdistanê bi xwe de jî de kiryar û xebat dide meşandin. Û ev yek ji aliyê gelê Kurd ve divê neyê tehemulkirin û ev yek divê neyê pejirandin. Xwestine pêşî li îradeya jin, Boyîna xwedî berxwedanekî bê hampaya jin ya li seranserê cîhanê bigirin û bi vê yekê jî xwestiye em bijîn îradeya ku jin bi keda xwe, bi tekoşîna xwe, bi berxwedana Sarayan, bi berxwedana Hevrîn Xelefan, bi berxwedana em bijîn bê hampaya bi sedan hevalên jin hatine bidestxistin, xwestiye biçewisînin, xwestiye em bijîn dagir bikin û bavjin zîndanê. Lê belê bila hikûmeta herêmê bi giştî pê ve girêdayî sereke partiya pdk, Bila vê yekê baş bizane ku ne bi kiryarên PDK'ê ne jî bi kiryarên em bêjîn hikûmeta akp û MHP ya ku neyarê jinê ye wê nikaribe îradeya jin bişkîne. Ji bo vê yekê jî berxwedana ku li Îmralî çiqasî bilind bibe, îlhameke ji bo berxwedana zîndanan, îlhameke ji bo jinên Kurd û îlhameke ji bo tevayê gelê azadîxwaz ê gelê Kurdistanê û gelên azadîxwaz ên gelên li Ewropa jiyan dikin û hemû cihên cîhanê yên ku xeta azadiyê diparêzin e. Ji bo vê yekê jî bi sereke ji bo Îmralî em bijîn dem hatiye ku weke jinên Kurd, weke tevayî her çar parçeyên Kurdistanê û ji derveyî welat ji bo azadiya Îmralî, ji bo azadiya tevayî girtiyên siyasî, bi taybet jî ji bo azadiya jinên Kurd yên ku îro di binên zîndanan de di nava berxwedanekê de ne, dem hatiye ku azadiya wan were mîsogerkirin. Ev yek jî kilîda wê di Îmralî de ye. Kilîda wî di destê Rêber Abdullah Ocalan de ye û em vê yekê bi awayekî ji dil û can dibêjîn, Heya ku Rêber Apo azad nebe, mirovahî azad nabe, heya ku Rêber Apo azad nebe, gelê Kurd, jina Kurd, bi taybet jî parçeya Başûrê Kurdistanê ji bin destê hikûmeta. Herêma Kurdistanê û mala Barzan azad nabe. Ji bo vê yekê ya ku ji me tê xwestin belavkirina fikr û felsefe û îdeolojiya Rêber Apo ye, ya ku ji me tê xwestin xwedî lêdekertina hevalên girtî ye. Weke Herêma Kurdistan bi taybet aktivîst, rêxistinên civaka sivîl, hunermend, hemû partiyên ku xwe weke xizmeta gelê Kurd e dibînin, divê xwedî li erk û berpirsyartiyên xwe derbikevin. Ji wargehê jî weke jinên Mexmûrê em piştgiriya xwe li her ça parçeyên Kurdistanê li tavayî jinan didîn diyarkirin û tavayî jinên ku îro di girtîgehê de ne em piştevanê wan în, bi hemû awayî ve mil bi milê wan berxwedanê didîn meşandin di xebat û xebata înşa û xebata ku hilweşandina desthilatdariya dîktatoriya akp, MHP û hevkarê wê KDP de çi tişta ku bikeve li ser milê me erk û berpirsyartiya xwe em rabîn û em xwedî lê rêberê xwe derbikevîn. Li ser vî esasî weke gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî, weke jinên Wargeha Şehîd Rostem Cûdî em kiryara PDK a îxanetê ya li hemberî gerîlayên serê çiyan û li hemberî tevayî herêmên ku Kurd lê ne neyartiya qewmê xwe dike û li hemberî jinên Kurd yên ku îro berxwedêrin li ber xwe didin tekoşîn didin meşandin îxaneta li hemberî wan em şermezar dikîn û em bi hemû awayî dibêjîn Bijî berxwedana Îmralî, bijî berxwedana jina Kurd, bimre îxanet, bijî Serok Apo.